Navê vê keçika me Taban Celalî ye ji Kurdên Îranê ye. Heta niha di gelek şano û kurtefîlman de jî leyîstiye. Herî dawî jî rêzefîlma Hêvî ya TRT Kurdiyê de wek karaktera Glarayê leyîst. Îro hate Enqerê bû mêvanê me. Hevalê me pê re roportajekî kirin. Kam herin Taban Celalî ji nêz ve nas bikin. Ya hûn li ku man? Çima ew qasî direng hatin? Ya em di rê de em ji xwe re hêdî hêdî meşiyan em hat. Ji xwe êdî li kafe jî kes nema. Ez jî ew qas ronîştim, bêhna min teng bû. Şanoger, lîstikvan û derhêner Taban Celalî bi eslê xwe ji Kurdên Îranê ye û di sala 1994 an de li Bûkana Îranê hatiye dinyayê. Li bajarê Sinê li Zanîngeha bi Endezyariya Ceyran û Elektronîkê de mezûn bûye. Lê karê endezyariyê nekiriye û bi hunerê re mijûl bûye. Di neh saliya xwe de dest bi şanogeriyê kiriye û di vî warî de derhênerî jî kiriye. Em zarok bûn ji xwe normalde şano jî ji bo zarokan bû. Em jî li bajarê xwe şano çêdikir ji bo zarokên xwe yanî. Ez wisa bêjim dema ku ez min xwe wisa dît ji nav şano min dît dikarim jiyanekî din biceribînim her car ku şanoyek nû çêdibe ez dibim kesekî din ew ji bo min pir balkêş bû ji bo ew min berdewam kir. Em te li serwîs bistînin, tu jî be kekê xwe re Rifat here were. Di gelek kurtefilîman de lîstiye û ev filîmên wê jî di festîvalan de hatine nîşandan. Rêga bû, derhênera ew ê li Hewlêr de jî yonetmena ew wekî bêjin em. Fîlm yanî xelas bûye hîn niha çûye festîvala lê hîn yanî hîn jî berdewam dike hîn ew nebûye yanî ka em bêjin neqediyaye ku parwe bê. Min pir ji ew hez kir yek wekî din jî fîlmêkî fîlmêkî sînema fîlm bû yekî dirêj bû me li Îran çêkir li ser ziman be ser zimana îngilîsî çêbû ew fîlm. Ew jî fîlmekî weka em bêjin fîlsof felsefî bû, behsa jiyan dikir. Min ji ew jî pir hez kir. Herî dawî jî Taban Celalî di rêzefilîma bi navê Hêviyê de bi karektera Gilarayê lîstiye. Gilara keçikek bû ku li Îran dihat, dihat Tirkiye dihat unîversîte diçû ji Diyarbekir yan Mêrdîn em bêjin li beşa kurdolojî kurdolojî dixwend ji ber ku soranî dizanîbû dixwest kurmancî jî bieleme dû re diçû kafe ji xwe re karekî de dît û wisa jiyan berdewam dikir. Taban, soranî û kurmanciya kurdî, farizî, îngilîzî û tirkî dizane. Azad li koma gelo? Heta niha gotî bihata. Yê niha were, meraq neke.